Dem baş û meha Remezanê li we pîroz bitin. Di bernameyê şevên Remezanê de em li bajarê Zaxoyê ne. Îşeve rîniştinek hatiye rêxistin ji layê Bijîn Peymangeha Hunerî Ciwan bi hevkarî digel Nivîsîngeha Sendîka Hunermendên Kurdistanê Tayê Zaxo ku tê de dê çendîn stran û tê de êne gotin bi amadebûna çendîn hunermendên berniyasên vî bajarî û bi amadebûna Hejmareka zor ji mêvana digel me dabin. Em hûn pêk ve bizanîn ku xelkê vî bajarî bi taybetî hunermend û rojnamevan û hunerdostên vî bajarî şevanên xwe Remezanê bi çi awayî derbas dikin. Ferhat Hacî berpirsê Sendîka Rojnamevanan Tayê Zaxo Dembaş û meha Remezanê li te pîroz bidin. Li te jî pîroz bit û li hemî Kurda pîroz bit. Mamosta Ferhat carê behs bikîn hûn xelkê Zaxo bi taybetî bêjîn texa rojnamevana di meha Remezanê de serqalî çi ne? Xwedê ji berî ji berî fitarê tu miclî şûlê xwe yê. Piştî fitarê jî tu miclî zikê xwe yê. Û piştî zikê te xilas dibe tu xwe têrê dikê û ew dî dikê vedixwe tu diçê derketineke. Derketine jî an dê kafekê rînê xwarê an jî dê piyasekê bazarê Zaxodekê gelek xweş e. Taybetî bazarê Zaxo bi şev gelek xweş e. Ema navbera van de nisbetî hevalên me rojnamevan jî ez gelek car wekî peywendî bi wan dikim gelek ji wan re bi xwe dixwînin. Çunku rojnamevan vê rojê saetekê du a sî ya bi xwe bixwînit yanî mecbûr e bixwînit. Mecbûr e mitaba televizyona bike da bizanit rapor çi hatê çêkirin, da bizanit deng û bas çi hatêne çêkirinê. Ev e ku rojnamevan di vî şûlî de vê berdewam bit yanî û nasiha şîreta min ji her bi wan ew şindê masirin jî ez şîreta wan bikim bes vê ew bixwînin û ew dî bikin mitabaa van kenala jî bikin mitabaa şolê xwe bikin çend nezan bit yanî bij nezanin kurd bij nezanin çav li cîran in vê pitir pitirê rojnamevanê xwe pêş bêxit û rojnamevan jî yê twelê hatîn nûke dibin wezîr û dibine perlamantar û dibine Ferhat carê gileyê yanî zor cara weko nukte jî dîfte ve maye dibêjin Ferhat Hacî renge gele şûl bû mal neket hindî şûl pisyara rojnamevanê Zaxo dikin. Aya rojnamevanê Zaxo jî beramber de pisyara te dikin rojane yan tenê tu pisyara wan dikî? Xwedê destekekê heval in yanî ew heval in mirovê yekin nasê yekin. Dereceyek hevalê tê kin. Em her gelê kin û em yanî yek du nebîn jî em peywendiyê me bi telefonê berdewam in. Ew ê dîtir ji xwedê bes bû mişkîla ye. Xwedê nekir ev hat girtin ev hat niza kamîra vî çû ev bû hindê hevalê min in hindek ji wan a. Û hindek jî subhanallah xwedê dayn bes bû gazindê bikin. Yanî ez geleka şim nava ji nûke bû te bêjim. Heke ne bit arîşe bûwe. Yanî dê tele dibî ez bîm silam aleykum dê silam aleykum dê dest bi gazindê kir. Ê baş e yanî di vê dinyayê de bes gazinde heye. Ma xelkê ji gazinda têr nebî. Hindekî jî elimîn yanî ew jî her hevalê me ne. Yanî dê stiwaneka kevin dê lê din her gazindê di berê ne. Ê baş e ma ev gazin hema eleqel gazinda nî bike. Tu zanî qeyran her qeyran e. Qeyranê hey kak Zêrevan, qeyranê hey Umma Mutehîde pê pê çênabe hel bikin. Qeyranê hey çêdibit Umma Mutehîde pê hel bikin. Ev qesfa Tirka û qesfa Îranê bû Kurdistanê. Qeyranê hey Iraq neşid Iraq hel kir. Qeyranê hey hikûmeta herêmê qeyranê hey parêzgeha îdara serbixwe Zaxo şid hel kir û qeyranê hey mirov xwe şid hel kir. Yanî qeyraneke bo te çêbî, arîşeke bo te çêkirî Xwedê nekirî, tu bi xwe ku zêrevan jî hel bikî. Heke çênebî yê hey xwe bes no hema daymen gazinde û gazinde ew jî ne temam e. Bijî dest destxweşiyê li we dikim, serkeftî bin di karê xwe de. Dema tu xwî dixemlînî em xayîn xayam. Qebda gulayam tu tejinî em rebenê. Do hatibî em. Sera min tînê. Dem baş bo hemî bînerêt we û pîrozbahiyê pelkefta heyva Remezanê li hemî bînerê we dikin. Em ê pê xweşhal in ku ev şev li vê şevbêriya Peymangeha Viya hazir bîne li vê rê ku bi hevkarî gel Sendîka Hunermenda şevbêriyeke şevên Remezanê dê li vê rê gerin. Mamosta Dilxwaz carê hûn wekû hunermend û hunerdostên vî bajarî şevanên xwe yên Remezanê bi çi awayî derbas dikin? Spas wellahî me wekû Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî li Zaxo çi bernameyê rêkxistî nînin ku ku bername lê peywendî û hevkariya me digel senterê Rewşenbîrî, digel Sendîka Hunermenda, digel senterê me yê Rewşenbîriyê heyîn ku carina her şevekê li cihekî em tirînin xalê lê ne şêweyekî rêkxistî û sîstematîk ku bername bo hatiye darêştin. Mînê li ser cuhdê hevala dê çawa şên hevala peyda bikin û li şevbîriyekê li cihekê çil senterekê rewşenbîrî yan jî wekû ev şeve li vêrê Sendîka Hunermenda bi hevkarî digel Peymangeha vî ev şevbîriya rêkxistîn. Umêdewar im em bişên yanî ew ew budceyekê wesa ber destê me hebitin yan jî ew hevkarî û hemahengî hebitin navbeyna me û saziyên dî de ku em bişên Çend bernameyeke rêkxistî bo şevên Remezanê bînin çunku eger li bîra we bêt berî çend saleka me bernameyên rêkxistî hebîn bû du sê sala li dîv êk me şevêt Remezanê saxit kirin bi hevkarî digel senterêt rewşenbîrî digel tîpêt me yêt hunerî her her şevekê me terxand kir bo senterekê yan tîpekê û çalakiyên cûrewcûr encam bidan lê ev çend saleke ji ber qeyranê rastî me neşiya em hîç cûre çalakiyekê bikin. Wek dara tiyê weriya min darekê di destê biçîka min dî wekî pepîka heware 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 Min gotê ev çi dara li vî arî wek rebena li vî warî heware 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 heware. Ku dezdara navê bîm navbeyna çar çira bîm Siha serê xurta bîm Siha serê xurta bîm. Tabiî hindike hunermend in tu zanê li mehên dî ji bilî Remezanê adeten mijîl in. Mijîl im çalakiyê xwe yê hunerî ve, çi aheng, çi dawet, çi çûn û hatinê hunerî. Vîca ev ma heyva Remezanê bitin bêhnvedaneka baş ji bilî layê dînî ve carê îbadet û ev tiştî tenê îhtîmala firseka baş bitin çi lênêrînê li hindek karê xwe yê hunerî biket, hinde berheviyê hunerî biket, hindek tiştê dinî kom kit bo hindê piştî Remezanê kar ser bikitin. Teman dem de şevê Remezanê ji wekî tu pisyar dikî îhtîmala derfetek baş bit Remezan ji bo hunermenda. Hindek cihê taybet hene lê kom bibin, hindek bîr û rayê hunerî li êk û du biguharin bin cihê mifayê ji bo wan. Hunermendê Zaxo jî ya ez dizanim pitiriya şeva me sendîka heye, me hindek cihên taybet hene. Gel hevala kom vedibin û hindek minaqeşên hunerî digel êk û du. Karwan Sêvû piştî meha Remezanê çi plan berdest e? Ya rast du stran ber destê min hene. Her du jî ji karê tomarkirinê bi dumahîk hatine. Me plan ew e înşallah piştî Remezanê karê klîpa her du bikin. Çawa tu ê ji xwe de natirsî bi hêla caniyê bi darî qamçê li ber keleka germa vê havînê tu ê li ser serê piyakî mala bavê min da dixurî lawiko ez ê Edlana û Ehmed Axayê kaldarî me çi gava dengî li êl û irban û eşîra mala bavê xwe bikim keçika dibê di dest avêjî qefta darê xencera li dor taniştê te zivirî de pajo êvare direnge rêka te dîre. Belê bi xêr bên. Dîsan her çende çend rojekê di Remezana pîrozê derbas bî lê bi derfet dibînim. Evê Remezanê li tevaya misilmanên cîhanê bi taybet xelkê deverê pîroz bikim we umîdewar im ev Remezane bibit cihê hatina xêr û bereketê bo hemî mirovatiyê. Pêştir ji ber ne pêşkeftina vê teknolojiyê renge Remezana vî serdemî ciyawaziyê hebit. Xelk gelek mijîlî çandinê bî û belkî geleka piştî fitarê xew hebî. Lê ji ber evê pêşkeftinê û zêdebîna bernaman êdî erkê me jî yê zortir lê hatî. Taybetî weko genc. Renge şevan di nav bernameyê hunerî de bîn, nav bernameyê civakî de bîn we şevê xwe di Remezanê gelek cara nav mizgeftan de diborînîn û hosan e genc jî hêz û vejanaka zortir a vê û viya evê hêzê xerc biket. Caran wek min gotî nav bernameyeke hunerî de, car nav bernameyeke ayînî de û hosa şevê xwe derbas dikin. Belê bi xwe Remezan meheka pîroz e. Pîroziya evê Remezanê ya vê mehê jî kartêkirinê di xwe bêgumanê di heyne. Eger tu helsengandinekê bikê li gel mehê pêşî Remezanê dê bînî berawirdiyekê tu bikê ciyawaziyeka mezin a ket. Yanî mehên berî Remezanê renge laweke bi rexne girtinê ve wan jî demê xwe tiştekê ne gelekî dirust ve borandibit bes di meha Remezanê de dê bînî gencek ew ê ku pêştir gelek rexne digirtin yê ayeteka Qur'ana pîroz belav diket, yê bernameyekê ayînî belav diket, yê şîretekê belav diket, yê xwendina Qur'ana pîroz ve xwe mijîl diket. We min got pîroziya evê mehê yê welê kirî kartêkirinê li ser genca kirîn we umêdewar im ku bimînim evî rengî çinkî hemî me het pîroz in. Remezana pîroz rast e ciyawaziya heyî bes bo me bo lawekî bo hindê karê baş bikîn hemî me het pîroz in û pîroziya û giringiya xwe ya heyî. Buçî dilo. Xweşî û nexweşiyê dikevin ax dilê min ax diloy ax dilê min ax diloy dilkê min û tu bi kuloy. Memnûn spasîn gela bi xêr hatine hat kem bo peymangeha me bo peymangeha viya ya ne hikûmî. Ez destxweşiyê li hewe dikem bo vê helkeftê. Carê îman em behs bikin hîn bijîn xwendevan meha Remezanê bijîn şevanê xwe bi taybetî bi çi awayî derbas dikin? Wela em şevê xwe bi xwendinê ve diborînîn û hemû hind. Bijîn werzê duê dest pê kir û hîn û xwendin çawa ne? Xwedê xwendin baş e bes baştir e ji werzê êkê meha Remezanê me meha Remezanê nike xwendina bi zehmetî zehmet bûy wekî dî bi sanahîtir bû. Bijîn bijîn demê xwarina paşî wê heta danê spêdê çend giring e ku hûn xwendevan bixwînin û nimrên baştir bibînin. Xwedê bo xwendinê ya bi zehmet e meha Remezanê ya bi zehmet e ez bime te bes elhemdulillah baştir e gelek harîkar e. Tu çi beşî yê? Ez beşê kompûterî me. Çi zehmetê heye gel beşên dî te? Xwedê gelek baş e çimkû çi mamostayê me gelek hawkar in gel me de û gelek spasiya mamostayê xwe dikin û gelek hawkar in gel me de. Dergîm Dergîm cîn û hîviya Dergîm cîn û hîviya Girtîne el me dîsa çima ye ax Ma jî jîna ayî kurte jî bêt Ma jî emrê me çima Ma jî jana me çima ayî Dergê jîn û hîviya me girtîne ax dîsa çima ye. Serçava gela bi xêr hatin, meha Remezanê li hewe jî pîroz bît. Xweşhal bûn hîn vêrê amade bûyîn ev şevet gel me de. Spas. Mamosta eger carê behs bikîn eve çi çalakî ye, kî tê de ber hev e, merem ji vê çalakiyê çi bûye? Ev çalakiya me gelek bi resmiyat nekiriye wekî dibêjin me şevbêriyek ya danay. Bo pitir nêzîkbûna hunermenda Şêk Gudo yê Dihokê wê Zaxo me şevbêriya me pakarî digel Sendîka Hunermendê Zaxo me dana. Şeva me li vêrê kom bûyn. Îşela dê pêk ve çend stran û muzîkê xweş ev şeve gulê bîn. Wek şevê Remezanê wekî gelek tiştê dî wextê xwe borînê heta di pîtextê paşî wê. Mamosta ya carê bijîn xwendevanên te dê çi îstîfadey ji bijîn ji van hunermendên mezin yên Zaxo bînin? Belê çi pê navê geleka muhîm e bo me hemiya ku hunermendê wekî te ev rûke li vêrê amade bûyn. Kesê wekî mamosta Semîr Zaxoyî û gelek hunermendê dî li vêrê amade bûyn. Em xweşhal în bi amadebûna we. Û bo hevniyasîneke baş dê çêbît ez bawer im navbera wa û qutabiyêt me de û çend hunermendekî dî. Ema delalî kir ber dilê min a min got ez ê bîme bilbilekî ji vanî Ax de hayê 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 min got îsal ji ber te ez ê ker û gêjim. Hunermend Îdrîs Zaxo yek ji hunermendên berniyasên devera Badînan giştî û bajarê Zaxo bi taybetî carê behs bikîn kak Îdrîs hûn hunermendên vî bajarî şevanên xwe yên meha Remezanê bi çi awayî derbas dikin? Zor spas kak Zêrevan rêz û silav bo kanalê we û hêviya me ew e serkeftina we ye. Rastî em roj ez li medresê me min qutabxaneyê min dewam heyî weke dî bi şev hindek heval me heyîn def babê Ehmedî Mihemed Mîrza em dirînin xwarê hunermend em kom dibin behsê hunerî ye û udek me ye heyî em bi xwe hez bidikin û gelek jî restorana dibijin wextê xwe wesat borînin bi şev. Kakek dibijin Zaxoyî Bi taybetî de Remezan be ne Remezan be dibêjin ji strangotinê dîr nakevin. Sirra vê yekê çi ye? Xwedê strangotin xîda ruh wek ereba gotî di nav ruha mirovî de cî. Yanî em gelek cara de gelek bêjin ez xwe stranê dîr êxim yê stranbêj bi taban yê hunermend bi bes ez dibêjim mustehîl e stranbêj ne ji xwe stranê dîr bêxin. Çimkî tişteke li gel wî cî di xwîna wî de ye. Bêje em çi cara Zaxoyî em neşên xwe ji stranê dîr bêxin. Îdrîs Zaxoyî çi proje li ber e wekû huner? Xwedê min hindek stranê teyn hazir in bes min çê nekirîne. Rastî gelek dirov bû min çêbîn. Ca wek tazî, wek korona, wek ev dirovê te çêbîn an min tiştê cidîdê hey supasiya kak Welîd Yûsifî dikim. Kak Welîd Yûsif harîkar e li gel min ê bo van tişta. Daîmen ez û ew yanî gelek dikevin ew ê yekê de tiştê can çêkirin. Kak Îdrîs te pirsiyarek hêşta kir. Ser zemanê we yê gencatiyê bijîn sendîka bijîn Peymangehên hunerî ciwan nebûyne vî bajarî. Li vêrê de hûn dibînin ev peymangehê tev vedibin. Çend hûn pê xweşhal in? Xwedê rastiyê ve gelek gelek karekî gelek pîroz e. Yanî em sopasiya wî dikine wê eve vekirî. Eve jî wextekî muteexir hat bes gelek baş e. Yanî hêviya me ew bî berî berî deh 15 20 sal e ev tişte li Zaxo hebe. Çimkî Zaxo gelek însanên mewhûbê tê de ye, hunermendê gelek Başê dideyîn bes mînet ew hunermende bi şiklekî akademî bi şiklekî ilmî pê ser rêkekî rast û dirist ew bi xwe mewhîbeyê li dev hey ew bi xwe ev bajê rêza xwe ji mêje mihtacî vî tiştî bî. Wî em supasiya wan dikin vê nûke jî vekirîn dîsa her her çende baş e em nabêjin xirab e. Hêviya me ew e peymangeh ku nerêjiya hikûmî jî bêt vekirinê. Belkî hindek zirûfê wan nexweş bin yanî neşên bên van erda û hêviya me ew e ji wextê ew însanê li vê rê qebîl bikit ew însane mewhîbe li dev bit huner li gel bit. Ne hema bêt vêrê bo şehadekê an bo te'înekê an bo ne bêt xizmeta hunerî bikin. Belê bîneran, di bernameyê şevên meha Remezanê de li bajarê Zaxo em gehiştine dawiya vê xelekê jî. Heta em û hîn û xelekeke dî bigihînêk bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Thank you.